Îro 13 meha tebaxê meha hejdan e, meha hejdan e. Yekşeme dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Rêkxistina mafên mirovan li Efrînê dibêje keçeke 14 salî li Cindirêsê ji aliyê karmendekî encûmena xwecihî ve hatiye revandin û destdirêjiya cinsî lê hatiye kirin û fermandarekî emşatan jî alîkarî kiriye. Partiya Gel a Kurdistanî Sûriyê kongreya xwe li Qamişlo li dar xist û serkirdeyê wê partiyê Hesen Salih kongre rexne kir û kar karê xwe di nava partiyê de bi dawî anî û dest jê berda. Hikûmeta Sûriyê dibêje bi alîkariya Amerîka DAIŞ'ê êrîşî hêzên wan kiriye li Dêrezorê. Amerîka DAIŞ'ê ji bo berjewendiyên xwe û grûpên cudaxwaz bi kar tîne got. MSD jî dibêje hikûmeta Sûriyê, Êran û Rûsya dixwazin tevlîheviyê li Rojhilatê Fûratê çêbikin. Çi rejîma Sûriyê be, çi Îran be, heta Rûs jî rolek pir giring lîstin ji bo tevliheviyê di Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê de çêkin. Wezîrê Berevaniya Tirkiyeyê Yaşar Güler got heta ku ew sînorê xwe bi Sûriyê re neparêzin ew ji nava axa wî welatî dernakevin. Keçeke 14 salî zarok li Cindirêsa Efrînê hatiye revandin û destdirêjiya seksî lê hatiye kirin. Kî vê yekê dibêje? Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê ragihand ku li nahiya Cindirêsê karmendê Encûmena Xwecihî ya wî bajarî Nasir Bostanî li gel kurê xwe bi navê Zekeriya bi alîkariya fermandarekî grûpa çekdarên Emşat bi navê Enes El Hemdo ku weke Ebû Heyder jî tê naskirin keçeke 14 salî bi zorê ji nava malbata wê li gundê Til Sorê revandine û Zekeriya kurê endamê Encûmena Xwecihî destdirêjiya cinsî li wê keça biçûk kiriye. Her li gorî wê rêkxistinê wan kesan ew keç birine mala Nesir Bustanî û li wê derê di bin tehdîda çekan de kurê wî Zekeriya destdirêjiya cinsî li wê keça 14 salî kiriye. Bi zorê ew neçar kirine ku li ser katekê îmze bike ku bi Zekeriya re zewicî ye. Lê keç ji nava wê malbatê reviyaye û heta niha tiştek jê re nehatiye kirin û û malbata wê keçê jî di bin tehdîda çekdaran de ne.